Gelo êdî zalimê herî mezin kî ye? Me nizanîbû Allah Teala wê jî ji me re bêje. Dibê wemen azlemu. Ma kî zalimtir heye? Ji vêya zalimtir ti kes nîne. Ji kê? Mîmmen ji wî kesê ku îftera alallahi kezîben. Ku îftîra û bêbextiya virr û derewa li Allah Teala bike. Yanî şirîka ji Allah Teala re çêbike. Heqê hakimiyetê û rêveberiyê ji xeyrî Allah Teala bide hinek kesa. Şirîka ji Allah re çêke. Ya Allah Teala dibê şirîkê min nîne. La şirîke lehu. Ve la yuşrîku fî hukmî eheden. Ez kesî di hukmê xwe de, di hakimiyetê de, di rêveberiyê de, di qanûnçêkirinê de kesî nakime şirîkê xwe. Ew dibê na wela şirîk hene. Bila partiya me ya siyasî A partî B partî bila şirîkê Allah Teala bê, bila di parlamentoyê de qanûn û nîzama çêkê. Ya tu dikana xwe de, di fabrîka xwe de, di îş û karê xwe de tu kesî nakê şirîkê yönetima fabrîka xwe. Tu kesî nakê şirîk, lê tu dibê deka bila em û partiya me şirîkê Allah Teala bin di egemenlikê de, di qanûnçêkirinê de, di hakimiyetê de yaw. Yaw piçek dikan e, piçek dikan. Tu patronê wê yî, tu nahêlê ku îşçiyê te di wir de eleqa xwe ji yönetima dikanê bênin. Yaw piçik îşê te ya, dikan keka, du donera tê de difiroşê, du qajik û du benîşta, du biskewîta tê de difiroşê. Çûçika Dibê patronê vê dirê ez im, yöneticiyê vê, midûrê vê, rêveberê vê ez im. Ê ku li ber destê wî dişixulê yan yekî ji derve de were bê halo bike, vê dikanê saet filan veke, filan saetê bigire, filan halo bike, vî tiştî bi hilqasî bifiroşe, bi hêlqasî firoşa, filan mêvan tu qîma xwe nayênê. Di mala te de tu nayênê ku yek were eleqa xwe bi te bênê. Di fabrîqa xwe de, di îşeriyê xwe de, Di mesne'a xwe de, di fabrîqa xwe de tu nayênî ku yek bibe yöneticî. Tu kesî nakê şirîkê xwe. Lê tu dibê deka bila em însan, partiya min e laîq e, demokrat, komûnîst, sosyalîst, bila şirîkê Allah Teala bê. Na wele ne şirîk. Tu dibê bila ji binî Allah Teala eleqa xwe min newênê, bila laîqliq bê. Yanî bila dîn eleqa xwe min newênê. Em qanûnê Allah Teala ji binî qebûl nakin û em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin, yasaqê Allah Teala serbest kin, serbestê Allah Teala yasaq bikin. Yahu te kes nedikire şirîkê xwe, lê te dibê ka êdî bila bi timamî yönetima erdê ji min re bê. Em hûn çi pîs hukm dikin. Ma ji vî zalimtir kê heye? Zalimê herî mezin ev e. Ha ulaika vanê wilo zalimê wilo. Avanê ku xwe dikine şirîkê Allah Teala, hinek kesê din dikine şirîkê Allah Teala. Avana yu'radûne ala rabbihim. Ev ê wene pêşkêşkirin ji Rabbê xwe re li roja qiyametê. Ê wene huzura Rabbê xwe. Ew wilo ji wan re namîne. Ve yeqûlul eşhadu û şahid yanî melayket wê bêjin ê şahidebûnê bidin. Wê ji Resûla re ji pêxembera re şahidebûnê bidin yê be ya Rebî va pêxembera ji qewmê xwe re got. Û yê şahidebûnê ji li ser kafira bidin yê be ya Rebî van kafira pêxemberê xwe li vir û derê wê qulibandin. Wê dî evan eşhada van melayketa wê bêjin, Haulâ'illezîne kezebû alâ rabbîhim, Ha ev niyê ku virr û derew li ser Rabbê xwe li Allah Teala kiribûn. Ha ev in, roja qiyametê wê melayket şahdebûnê li ser wan di elehiyê wan de bidin. Virr û derew li ser Rabbê xwe Allah Teala kiribûn. Elâ le'netullâhi alel-zâlimîn. Hişyar bin, laneta Allah Teala li ser zalima bê, li ser muşrika bê. Zalimê herî mezin, zulma herî mezin şirk e. Zalim yanî muşrik, kafir. Wel kafirûne humuz zalîmûn. Kafir zalim e. Laneta Allah Teala li ser kafira bê, li ser zalima bê. Millet nizanê zulm çi ye. Millet nizanê zalim kî ne. Millet nizanê ku evan partiyê we ya siyasî tev zalim in û zulm a. Nizanê ku ev layiqlik û demokrasî zulm a. Laneta Allah Teala li ser zalima bê. Zalim kî nin? Eva dîsa ji me re şîrove dike. Dibê ellezîne yesuddûne an sebîlillahî. Ewanê ku berê însana ji rîya Allah Teala dizîvirênin. Berê însana ji dînê îslamî dizîvirênin. Berê wa dina qanûnê xwe yî beşerî ê laîq demokrat, ilmanî, komunîst sosyalîst. Berê wan dina îdeolojî û sîstemê ku wan li cem xwe çêkiriya. Berê wa ji îslamê dizîvirênin didine ser qanûn û nîzamê xwe. Ha ev in zalim. Wa yebgûneha îwecen û dixwazin talaba xweherîtî û kêmayiya ji dînê Allah Teala re çêdikin û wehum bil axîretî awana bi axiretê jî hum kafîrûna û kafirê bi axiretê ne. Yanî axiretê red dikin, înkar dikin. Henek û tinazê xwe pê dikin. Ya dibê kî ço dinya wî ya lê hatiya. Wê got em mirin, em rizin, em çin, nema carek dî em sax dibin. Wê dî bi ser vî halê de jî dibê dekayî dî bila em şehîd bin. Wê dî ji xwe re behsa şehîdbûnê jî dikin. Ya hûn diriya şirîkê xwe de, hûn diriya layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê de, sosyalîzmê de hûn têne kuştin, hûn xwe dikujin. Hûn heqaretê li Îslamê dikin. Hûn îftîra û bêbextiyê li Allah Teala dikin. Hûn henek û tinazê xwe bi cennet û cehenema wî dikin û dibê deka bila bi ser de jî de vana şehîd jî bin. Yekî ku henekê xwe bi qanûna Allah Teala bike wê çawa bê şirîk, wê bê şehîd. Wa axiru da'wana enelhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê Rabbil û Rabbê alemê ye.